Gencek berastengdar li bircên Sûreyên bajarê Amedê pêşengek a resman vekir. Gencê 18 salê berastengdarê Mejiyê ye. Meraqa wî bi salayê ji bo xêzkirina resman hebûye. Bi piştgiriya mamosteyên xwe ên dibistanê, pêşengehek vekir û resmên ku bi pênûsa xwe xêz kiriye pêşkêşî welatiyan kir. Hunermendê zarokê taybet amaje pê dike ku berastengdariya wî li ber mijilbûna hunerê re nebûye asteng. 18 yaşındayım. Lise 3 öğrencisiyim. Sur Özel Eğitim'de meslek okulunda. Ez 18 salî me gencek taybetim. Min di zaroktiya xwe de resim li duwarên mala xwe xêz dikir. Wê demê diya min ferq kir ku alaqa min û meraqa min ji bonî resim xêzkirinê heye. Ji bo wî jî pêşiya min vekirin, min jî vê pêşengehê vekir. Okula gelince bir tık daha kara kaleme başladım. Bakıyorum gerçekten güzel çiziyorum. Wênekarê genç dibêje di pêşengehê de 20 heb resmên ku bi pênûsa reş hatiye xêzkirin hene. 10 jî resîmên bi boyaxan hatine xêzkirin hene. Bi pêşengehê jî armanjkiriyê ku balê bikişîne li ser zarokên berastengdaran. Aslında ben normal bir resim çizmekten taraftar değilim. Biraz daha anlam yüklemek çok isterim. Hani daha çok hani... Min xwest balê bikişînim li ser rewşa zarokên berastengdaran û qabiliyetê wan. Di vê pêşengeha min da dorasî berhemê min hene lê ez hêjî resim xêz dikim. Ez ji xêzkirinê hez dikim, ez ê her berdewam bibim. Pêşniyarê hevalên xwe jî dikim. Olsun, Gül'ün ne kadar bizim için şey oldu. Diyarbakır yöresine ait bir böyle peştemallı kadınlar falan olsun öyle. Di pêşengehê de müzikşenên zarok ên berastengdar jî bi cul û bergên xwe ên herêmî û bi stranên xwe piştgirî dan hevalên xwe. Pêşengeh wê du rojan vekirî bimîne. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.